Bi kêmî ve 14 medenî li bajerkê Ezaz ya hevtixîb digel Tirkiye hatine kuştin piştî mûşekek bi nexweşxaneka zarokan û xwendingehekê keft. Hêzên Kurdan li devera Ezaz pêşveçûnan dikin li demê leşkerê Tirkiye topbarankirina hêzên Sûriya Demokrat ku piraniya wan ji hêzên parastina gel pêk tên xurttir kiriye piştî teqîna duhî ya Enqere û givaşê li ser welatên Yekgirtiyên Amerîka bi kar tînitin bo birîna têkiliyan digel Kurdên Sûriye ku bandoreka xurt di şerê dijî çekdarên Dewleta Îslamiya DAIŞê hene. Lê Wezareta Derve ya Amerîka dibêjit em nikarîn çi aliyekê li ser teqîna Enqere gunehbar bikîn û em rijdiyê li Tirkiye dikin topbarankirinê dijî Kurdan li Sûriye rabigirit. Nothing's changed about our view that. Çi guherîn bi ser bûçûna me de çênebûye. Hêzên Kurdan pêşveçûnan dikin û bi çalakî şerê DAIŞê dikin û em Tirkiye han dideyn topbarana aliyê diyê tuxîbî rabigirît û girjiyê kêm biket. Lê Hevserokê Partiya Yeketiya Demokrat Salih Muslim ji Fransa ragihand, em tawanbarkirina Serokwezîrê Tirkiye li ser teqîna Enqere bi duristî red dikîn. Nexêr, ez dikarim piştrast bikim yek gule ji aliyê PYD dijî Tirkiye nehatiye teqandin û em Tirkiye weke dijmin nabînîn. Serokwezîrê Tirkiye Ahmet Davutoglu seredana cihê teqînê kir ku ev e teqîna duwê ye li Enqere çêdibit li demê çar mehan de. Siyaseta Partiya Dad û Geşepêdana Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan derbarey Sûriye û operasyonên leşkerî li deverên Kurdan di nav Tirkiye de bûne cihê rexneka tund a partiyên opozisyona Tirkiye. Emin olun. Zehmet e ez hindek peyvan bêjim. Em gehiştîne xalekê welat yê bûye gomeka xînê. Ez bêjim welat yê bi başî bi rêve naçît. Şerê navxwe yê Sûriye bandor li ser tevaya Rojhilata Navîn heye, lewra bi zavên diplomasiyên xurt bo vegerandina aliyên şerker bo mêza danûstandinan li 25 vê mehê têne kirin. Seraray xurtbûna hêrişên hikûmeta Sûriye dijî opozisyonê lê benda 12 ya rêkeftina Cinêv herçend e bi lawaziye lê tête bicihkirin bi gihandina alîkariyên mirovanî. I must say it, they were all Hemû alî zor hander bûn. 140 barên alîkariya digene 82,000 kesan li Medaya, Me'zemiye, Kifriya û Fûa. Raportên Netewên Yekgirtî mezinde dikin 4 milyon û 600 hezar medenî di rewşeka mirovaniya zehmet de li Sûriye dijîn û pêdiviyeka zor bi xwarinê û vexwarinê û xizmetên saxlemiyê hene. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.